Îro peymanek hate îlankirin. Ev peyman esas yanî wek encamekî yekemîn bi xwe re tîne ji bo ku xwîn rijandina xwînê rawestê hatiye îmzekirin. Ya din jî ji bo ku rê li pêşiyê qirkirina Kurd bigire ev peyman hatiye îmzekirin. Di vê çerçevê de hinek xalên ku hatine îlankirin henin di peymanê de. Yek xal derbarê agirbesteke daîmî çêbibe, li ser vê esasî lihevkirinek çêbû ku ev agirbest çêbibe. Ya din ji bo ku ev agirbest bi garantî bibe, hêzên leşkerî ê ku li cebhan e li beramber hevdu her tim di nava pevçûn û şer da bû, pêwîst e xwe paş de bikişînin herin qaîdê xwe nê esasî yanî cihê komkirina leşkeran wê li wê derê kom bibin û diyar bûye yanî wê hêzê Qesedê li kur bisekine, wê hêzê girêdayî hikûmetê wê li ku der bisekine. Mesafeke dirêj navber wan de çêdibe û ji nû de ji bo entegrasyona tevlîkirina Qesedê di nava artêşê de wê li ser vê rêxistinek çêbibe. Û di vî warî de sê tumen wê yanî lîwa bi erebî dibêjin lîwa li Hesekê wê bê avakirin, yek jî li Kobanê wê bê avakirin, hêzê Qesedê tê de û bi vê şêwazî wê avana taybet ê herêmê ne bi vê şêwazî tê rêxistinkirin. Her wiha entegrasyona hêzên ê ewlekariyê ji xwe ji destpêkê de jî her daîm behsa entegrasyonê dihat kirin ku çawa va hêzên me fermî bibin. Hêzên me yî asayîş eweya jî di astê rêvebirinê de û hem jî hêzek li ser erdê heye. Ji nû de ev hêza nayê guhertin. Kes şûna wana nagire, wê cihê xwe de bimînin. Ji bo parastina herêmê û bibê hêzekî fermî wê hejmarek ji hêzê ê girêdayî Wezareta Hundirîn wê werê derbasî Hesekê bibe, derbasî wê Qamişlo bibe heta ku ev mesela entegrasyonê biqede carek dî derdikeve. Yanî li ser vêna gelek ew çêdibin yanî spekulasyon çêdibin. Metirsîn çêbûye, xebera me heye. Lê di esas de berpirsyarên ê asayîşê hêzên herêmî bê, wê hêzê herêmî bê, berpirsyarê wê wê herêmî bin. Bi şêwazekî ku bê ku em dest bidin hemû yapiyên ê parastinê ê heyî ewlekariya hundir xirab bibe, ev ya entegrasyonî ew ê dibe. Yanî entegrasyonî hêza ewlekariyê ê Sûrî giştî dibe. Her wiha muhafiz yanî waliyê ê Hesekê em diyar dikin ji hêlê me de wê bê diyarkirin. Dervî wê saziyên ê sivîl evana jî bi şêwazekî wê car din ji bo fermîkirina ê berpirsyaran, ji bo fermîkirina saziyên heyî ê perwerdeyê her wiha bi girêdayî bi muhafazê ve yanî parêzgehê ve wê xwe rêxistin bikin. Û her wiha ji di meselê perwerda ku bi sala ye perwerdê bi zimanê dayikê li herêmê hatiye dîtin. Eweya bi şeklekî fermî şahadên wê wê têne qebûlkirin û di vê derheqê de wê mersûmek derbikeve. Ev mersûm bi şeklekî fermî hemû şahadên ê bekelorya yanî lîseyê û her wiha ê zanîngehê bi şeklek fermî ê bêne qebûlkirin. Di vê derheqê de jî wê mersûmek derbikeve, qebûl bike vana. Û li ser vê bi taybet ji bo ku ji vir û şûn de êdî xwendin wê çawa bibe, wê bi çi zimanî bê. Zaten berî vê mersûmek pê derketibû lê di nav dan û standina de ev ya vê mersûma ku du saet bi şiklekî Werê dayîn di herêmê de bi zimanê dayikê ev ya ji aliyê me ve rast nehat dîtin û pir kêm hat dîtin. Ji bo wê diyalog li ser vê berdewam bibe ji ber ku sîstema aniha li herêmê heye pêwîstî bi hîn bi vekirin û dana nasînê bi çi şêwazî dikarin navber ê herêmê û ê giştî wezareta dewletê ve wê çawa hevdu temam bike li ser vê guftugo pê pêwîstî pê heye lê wek aliyê prensîp wek destpêk qebûlkirinek hatiye kirin û li ser vî esasî. Dibê ku em tekuşîna viya ku yanî perwerde bi zimanê dayikê bê li ser vê esasî bimeşê. Her wiha xalên din ê ew ê henin yanî bi rastî di vî warî de ji bo sînûr e, ji bo deriya ye xal bi xal di hundirê ew ê de hatiye ziman. Yanî peyman li ser vê dibê kesên ku di nava van saziya de cih bigirin kar bikin wê hemî ê herêmê bin. Parastina sînûr wê car din wê ê herêmê bin. Eger ji nûv de jî bê rêxistinkirin lê car din wê xelkê herêmê tê de cî bigirin. Li ser vê esasî wek beşek ji ew ê bi dawî dibe. Yanî merhelak ê tekuşînê ku di şerê çekdarî de yan jî berxwedaneke çekdarî hatibû kirin, gelek fedekarî û tedhiyatê mezin çêbûn, şehîdê me çêbûn. Bi rastî ji wa fedekariyê wê şehadetê ku çêbûne her dem em minetdar in, em deyndar in. Em ji bo ku em bikaribin daxwaza wa şehîda jî bi cî bînin, her daîm em ê li ser kar û li ser xebatê bin û bi israr tekuşîna me wê berdewam bibe. Bi armancê ku va daxwaza wan pêk were. Ji bo wê îro tekuşîna me dikeve merhelek nû, merheleke ku di aliyê qanûnî de, di aliyê destûrî de, siyasî de em vê tekuşîna xwe berdewam bikin. Niha di Sûrî de rewşek wisa heye, yanî merhela avakirina komîta destûr heye, merhela yanî em bêjin merhelek ku pêşerojê ber bi hilbijartina ve biçe heye. Hîn jî di wezaretên ê dewletê de ji bo ku teşerukî yan jî hevbeşiya kar were kirin, Ev ya jî hîn di rojevê de ye, pêwîst e vana jî bên kirin. Yanî temsîlên ê herêmê di nava wezaretên hikûmetê de hebin. Di vê çerçevê de jî hîn ew berdewam e. Tiştê girîng ev e ku di vê dema bihûrî de yanî ev qasa şerekî dijwar meşiya, planeke pir mezin li ser destkeftiyên şoreşê hebûn. Yanî heta astekî bi vê peymanê me dikarîbû vê pîlanê em bişkînin. Me dikarîbû em parastina gelê xwe bikin, yanî ser axa xwe bimînê. Her wiha di qismekî ê destkeftiyan heta radeyeke baş me dikarîbû em biparêzin. Û di vî warî de berdewamkirin pêwîst e. Yanî berdewamkirina vê tekuşînê ku êdî êdî di hêlê qanûnî û destûrî de em karibin vêna bidin meşandinê. Di vê ewê de, di vê pêvajoyê de dostên me ê civaka navdewletî hebûn. Raya giştî de bi rastî gelek ser piya bûn. Raya giştî a Kurd li ser piya bû. Di serî de meselen vê peymana ku hatî îmzekirin her daîm hatiye parvekirin bi dostên Kurd re û bi welatên yan berpirsyarên ê Kurd hikûmeta herêm bê em bêjin başûr yanî başûrê Kurdistanê bê her wiha bakur e û deverên din yanî bi giştî raya Kurd ên di asta berpirsyar de wana re hatiye parvekirin nêrînê wan hatiye nêrîna wan tê de hebûye ji bo vê jî em tenê vê dibêjin yanî li ser hinek daxuyaniyên ku îhtîmale reşbûnê li ser vê îtîfaqê çê bike derbikevin moralê xwe bixînin wek sankî her tiştek wenda bûye wisa nebe ji vê zêdetir dibê ku em wisa bi nav dikin vê peymanê me heta astekê aniye lê berdewamkirin jê re lazim e. Yanî îro li Amerîka ewek dimeşe, kampanyak dimeşe. Ev kampanya dibêje ji bo parastina Kurd ev tiştekî gelek baş e û bi hemû hêzê xwe pêwîst e em destek bikin, em xurt bikin da ku biryarekî wisa ji Kongresê Amerîkî derbikeve. Ev peyman wê wê tekuşînê yan jî wê hewldanê vala dernaxîne. Berovacî wê Dibê ku em wisa fam bikin, pêwîstiya me bi wê kampanyayê heye û banga me ji bo raya giştî ya Amerîka heye, ji bo endamên Kongresê heye ku ji bo em bi rastî karibin vê peymanê garantî bikin, biryarekî wisa di Kongresê de pêwîst e, dibê kî derbikeve. Îro em jî bawerî bi xwe bikin ku em dikarin yanî di aliyê vê tekuşînê gihandina serî de em dikarin vêna bikin. Diyalog heye, deriyên dan û standinê hene ji bo vegera xelkên ê miletê me yê Efrîn, Serêkanî, gundewarên Şehbayê ê Babê ji bo ku vegerin ser axa xwe û ê Şêx Meqsûd û Eşrefiyê. Ji bo ku vegerin ser axa xwe di peymanê de jî tiştek wisa heye ku pêwîst e di hêzên ewlekariyê de yan em bêjin ewlekariya hundir û rêvebiriya herêmî de pêwîst e xelkên ê me tê de hebin yanî ê herêmê tê de hebin temsîl tê de hebin ji bo ku ev ya bibe garantiyek ji bo vegera xelkê. Serêkaniyê hîn jî di bin desthilata a Tirkiyê de ye. Di vê de jî wê dewrkirinek pêşerojê çê bibe. Heta wê demê xelkê me yê Serêkaniyê jî bikaribin vegerin. Ji bo vê em wisa dibêjin yanî ev peyman bi rastî jî ji bo rê li pêşiya xwînê bigire, rê li pêşiya şera bigire. Em merhelak nû dest pê bikin ji bo avakirinê, em merhelak nû dest pê bikin ji bo muzakerên siyasî ne di bin sîleh de, ne di bin dexta çeka de, di bin zanebûn û îrada siyasî de pêş bikeve muzakere di vê çerçevê de bêne meşandin rasttir dibe. Wekî din bin dextê sîleha de her daîm kêm derdikeve, temam nabe, şaştî tê de çêdibin yan jî her wext îhtîmaliya ku hilweşê heye. Ji bo vê em wisa dibêjin ana destekek navdewletî pir zêde ji vê peymanê re heye. Destekek navdewletî ku bibe garantor heye. Mesela Serokê Fransa bi xwe girt ser xwe ku ez dikarim bibim garantorekî siyasî ji pêkanîndina vê peymanê re. Her wiha Amerîka wê daxuyaniyekî bide ku ew jî rolê garantor wê bilîze û dewletên din jî hene, hêzên din jî hene di vî warî de ji bo ku him peyman pêk were hem jî xalên ku mane mesela di destûr de tê pirsîn çima meselê destûr nehatiye ziman. Di meselê destûr de maf pêwîst e bê nivîsandin. Ya mersûmek derketiye me berê jî gotiye ev mersûm îfada mafê me nake. Dibê bibe madekî destûr yek jî mijarê hebûna Kurd û mafê wî bi mersûmekî va nabe û bi xwendina dersa du saeta de jî nabe. Ev ya nayê qebûlkirin pêwîst e di viya de destûr madeyên berfireh bigire nava xwe. Yanî ziraviyê va qanûna, ziraviyê vê peymanê heye. Li ser vî esasî di warê pratîk de pêşerojê wê hîn îhtîmalî heye ku astengî derbikevin. Ji bo ku em car din rê li pêşiyê şer venekin, em bi diyalogê çareser bikin, di vî warî de hewldanê me divê her tim hebin. Hişyarî hebe, pêşniyar hebin û li ser vî esasî yanî em wisa bigirin dest wê baş bê. Bi rastî îrada ku derket ortê îradeke gelek xurt e, îradeke meriv pê em pê ser bilind in û di vê astê de berdewam bîn pêwîst e. Yanî em nebêjin va îtîfaqa çêbû xilas yanî demekî qediya na ne wiha ye. Her wext îhtîmaliya ku hinek xira bikin jî hebe. Yanî ji ber ku hêzên xêrnexwaz jî li ser piyan e. Ewana jî cardin dixwazin Kurda qirkirinê re derbas bikin. Van îhtîmala pir zêde heye. Ji bo wê gereke daîmî li beramber van îhtîmala jî em hişyar bin û tedbîrê me hebin û em cardin ser piya bin heta ku va peyman him pêk were him jî berdewamiya têkoşîna me ku em karibin xalê mane jî em temam bikin. Ez bi destpêkê vana dikarim bêjim êdî pirs hebin em karin bersîva pirsa jî bidin. Thank you so much, Ms. Ilham, for providing the latest updates about the recent agreement and also about the upcoming. Belê temaşevanê nêja ev press konferansa hevseroka Ofîsa Pêwendiyên Derve ya Rêveberiya Xweser Îlham Ehmed bû di derbarê wê rêkeftinê de ku îro di navbera wan û hikûmeta Sûriyê de hatiye kirin. Em ê binêrin bi çi rengî bersiva pirsan dide. I will start with the raised hand as I mentioned. We have a lot. Okay. ئێمە پرسیاری زۆرمان I will هەیە. start with Vladimir بە van Wildenberg. ڤلادیمیر ڤان ویلدنبرگ دەست پێ دەکەم. Vladimir, the host will give you the chance to speak ئێستا now and then I will jump ڕێگەت دەدەین to قسە بکەی، Diyar دواتر and then دەچمە Yulia. لای دیار Please ئینجا keep your یولیا. questions ready. تکایە پرسیارەکانتان ئامادە The بکەن. host will give you the chance to speak. بۆ Yes, ئەوەی Vladimir. دەرفەتی قسەکردنتان پێ بدەین. پرسیاری من ئەوەیە چی ڕوودەدات لەگەڵ ئەو شەڕڤانە کچانەی کە لەوێ هەن چونکە لە ڕێککەوتنەکە باسیان نەکراوە، ئەی چی لەبارەی خاڵی سنووری سیمالکا ئایا دەکرێتەوە یاخود پێویستی بە ڕەزامەندی دیمەشق دەبێت و بۆچی بڕیاری ئەوەتان نەدا کە بەردەوام بن لە شەڕکردن لە کاتێکدا پشتگیری زۆرتان هەبوو؟ Niha yanî ji bo ew ê ji bo YPJ zaten YPJ hêzeke nava Qesedê de ye. Dema ku firqe yan jî em bêjin lîwa bêne avakirin hêzê YPJ jî nav de. Yanî hêzê me ji jin û ji mêr têne avakirin. Li ser wî esasî wê di navê de bin. Dervî wê ji bo deriyê Sêmalka, deriyê Sêmalka wê vekirî bimîne, di peymanê de jî hatiye ziman, wê karmendên ku li wir kar dikin wê bi rengek fermî wek karmendê dewletê li wê derê karê xwe dewam bikin. Di vê demê de bi rastî zext wisa tune bûn li ser Qesedê ji bo ku bi mecbûrî vana qebûl bike. Berovacî wê yanî Fursat û derfetek hebû me dizanîbû. Dihat gotin jî yanî xalên ku em dizanin wisa wê gelek gelek ewekî çê bike dikarin li ser xêz bikişînin. Lê di alîkî de jî ji bo ku bi rastî rê li pêşiya şer bê girtin, ji bo ku aramiyek çê bibe, di rewşê aramî de muzakere bi şêwazekî rast bêne meşandinê, li ser vê jî hişyariyek hebû. Wek nasîhet hebûn, şopandin hebû. Yanî hema em bêjin rojana çend roj ser hevdi Serokê Fransa Macron bi xwe her axiviye bi telefonan. Her wiha senatorê ê Amerîkayê Lindsey Graham mesela ew bi xwe axiviye. Yên esker her daîm di nava diyalogê de bûne, ê siyasetmedar di nava diyalogê de bûne. Û her wiha welatên dinî ê xerbê jî heta welatê ereba jî bi giştî wisa nav trafîkeke dîplomatîk pir giran da bi rastî va va pêvajo meşiya. Û her kesekî di çerçeva ku çawa em rê li pêşî şer bigirin û em çawa karibin bigihînin peymanekê ewek wisa dihat meşandin. Ê halê hazir wek mebdeî ev îtîfaqek hat kirin. Ji vir û şûnda ziraviyên wê ê çawa pêk werin, çawa bimeşin, berdewamkirina viya û temamkirina wê pêwîst e. Okay, uh, Zor başa. Yulia, Yulia, eger گوێت لێمانە دەتوانیت پرسیارەکەی خۆت بکەی. و تکایە ئەگەر بکرێ هەمووتان سەرەتا باسی خۆتان بکەن و باسی ئەو میدیایە بکەن کە کاری بۆ دەکەن. زۆر سپاستان دەکەم. یولیا دەتوانی قسە بکەی دواتر بە دەچینە لای دیار. Can you hear us? دەتوانی گوێت لێمان بێت؟ Hello? Can you hear me? گوێتان لێمە؟ Yes, we can. Yeah, thank you. Yulia زۆر سپاس. Pobedalova with I24 News in Israel. یولیا لە میدیا ئای 24 لە ئیسرائیل چەندین ڕاگەیەندراومان بینی لەلایەن ئیسرائیلەوە بەرپرسەکانیان کە پشتیوانیان لە کوردەکانی سووریا دەکرد و دوێنێش بینیمان بەرپرسی بەرپرسێک لە ئەڵمانیا لەگەڵ چەند بەرپرسێکی ڕۆژاڤا کۆبووەوە لە بەرلین کە ئەمە کۆبوونەوەیەکی یەکەم جار بوو کە لەو کاتەوەی شەڕ دەستی پێکردووە. پرسیاری منە ئایا ئێوە هیچ پشتیوانیەکی دیپلۆماسیتان لەلایەن ئیسرائیلەوە پێگەیشتووە؟ هیچ پشتیوانیەکتان بۆ ڕاگەیەندراوە؟ یعنی di vê warî de ez wisa texmîn dikim yani aliyê dîplomatîk de danûstandin li gel dezgehên dewletan navendên biryaran bi şêwazekî atifî wek gelê Yehûdî, gelê Kurd, gelên ê ku dîrokî di nava dan û standinan de di vî warî de piştgiriyek hebû. Me bi xwe wisa berçav dît. Yanî xuya bû wisa ewek hebû, piştgiriyek hebû. Li dijî qirkirinê, li dijî tunekirina Kurd helwesteke zelal me bi xwe dît yanî. باشە با بچینە لای دیار ئەگەر گوێت لێمانە و دواتر دەچینە لای پرسیارەکانی دیکە. Yes, Diyar, you can ask your question. Yeah. Belê. Gelek spas dema we baş Diyar Kurde digel Tora Medyaya Rûdawê. Vladimir pirseka min kir min du pirsên din jî hene. Pirsa yek yanî ta niha hikûmeta Sûriya çend caran agirbest binpê kiriye û peymanan binpê kiriye. Vê carê çi garantiyek heye ku hikûmeta Sûriya vê girêbest wê rêkewtinê digel Hêzê Sûriya Demokrat digel Rojavaya Kurdistanê cêbicî dikat û û carên din agirbest yan her rêkewtinekî binpê nakat. Yê di duwan yanî hûn rola Dewletên Yekbûyî, Amerîka û Tom Barak di van civîna de û çawa dibînin? Yanî çima girîng e piştî vê rêkewtinê ji Kongresa Amerîka yasaya parastina Kurdan pesin bike û hûn çi garantî li Amerîka dixwazin? Spas. Garantî min got yanî dewlet hene êdî ew dewlet jî taybet mesela Fransa, Amerîka ew bi xwe jî bawer dikim ê daxuyaniyek wan hebe di vê derbarê de. Li ser erdê şopandina ew ê pêwîst e yanî di nav dan û standina de civînên ku çêbûn me bi xwe jî anî ziman. Me got ji bo ku agirbest bi garantî bibe pêwîst e mekanîzmak hebe wê ew mekanîzma bişopînê. Ev mekanîzma dixwaze ser erdê bê, dixwaze li ciyekî din bê lê ev mekanîzma pêwîst e, pêwîstî pê heye ku agirbestê bişopînê. Wek pratîk jî yanî biryar hat girtin ku hêz va cihên ku aniha di cebhê de ne terk bikin şûnda vegerin. Yanî qesedê jî wê xwe li hinek ciya kom bike. Hêzê din jî wê xwe li ciyên dûr kom bike ji bo ku ev agirbest xirab nebe û li gel ew mekanîzmên ku pêwîst e bêne avakirin. Ji bo rola Amerîka yanî Amerîka bi rastî di vê demê de ez wisa bêjim ne li gor rola ku jê dihat xwastin rol leyst. Roleke neyênî bû. Bi taybet di mijarê yanî ew daxuyanîn ku hemen îşte rola Qesedê qediya di şerê DAIŞ'ê de ev helwestên bi vê şêwazî zerer da. Lê ez wisa jî bêjim yanî ê mîna Senator Lindsey Graham raya giştî ya Kongresê, raya giştî ya Amerîka cardin li ser piya bû. Yanî her dereng jî rabû lê cardin li ser piya bû em Girîng dibînin ku ji vir û şûnda jî li ser piya be. Ji bo ya di vî warî de em wisa dibînin ji ber ku dosya Sûrî rola Amerîka tê de dereca yekê li berçav e û ew berpirsyar in. Ji wan tê xwestin ku roleke adîl bilîzin. Yanî ev tê xwestin. Ya din ji bo ku ji bo ku Sûriyeke pirrengî wek ku şertên danîne li pêşiya hikûmetê ku dibê pêk bînê yek jê jî parastina netewan e, parastina çanda ye. Vê şertê pir xweşik bişopînê. Yanî ev şert heta ku derê pêk hatiye, çi tedayî lê hatiye kirin û li gor wê biryarên ku hatine girtin ber çava re bên derbaskirin. Ji bo wê di vî warî de yanî tiştê ku ji Amerîka jî tê xwestin hinek vê çerçevê de rol bilîzin. Okay, Roj, can you kindly give the floor to Chira TV? And then تکایە با anyone ڕێگە بە who چرا wants to تیڤی raise بدەین any بۆ ئەوەی we can پرسیاری give خۆی the بکات floor دواتر to بچینە لای پرسیارەکانی دیکە Chira ئەوانەی TV. کە دەتوانن پرسیار You can بکەن. ask your question. Rêz û silav deng tê. Yes, yes. Belê. Rêz û silav rêzdar Îlham û hezkirin jî bi rastî. Ez naxwazim dirêj bikim nava xweftinê we de jî ew kortasî ji bo pêkatiyan yanê ji xwe em her em her kes dizanin cihê hewle ji bo hemî netewa Bakur û Rojhilatê Sûriyê bû lê piştî guhertinên ku çêbûne gelo pêkhatî û bi taybetî jî ji bo Êzdiyan jî em bipirsin. Wek em zanin metirsî li Efrînê jî hebû gundewarên wan, mezergehên wan, Êzdiyên Helebê. Yanê bi giştî gelo di demên pêş de nîqaş bo pêkhatiyên cuda jî hatine kirin an na? Û rêz û silav careke din. Belê, yanî Êzdî jî di nav pêkhateya de ne. Me ew kiribû ku yanî wek di peymanê de, peymana 18 mehê de teybetmendîbûna herêmên Kurdî xalek wisa tê re derbas dibe. Û di vaya nû de jî yanî ev peymana herî dawî yanî ev peymana dawî ziraviyên a 18 mehê bû. Di vê de jî car din meselê xisûsiyeta Kurd, xisûsiyeta herêmê dîsa tê ziman. Dema ku asayîş û her wiha yanî aliyê parastinê û aliyê îdarekirinê, sazîbûnê di hundir herêmê de hebe, yanî hemî pêkhateyên din jî tê de. Yanî îro li Hesekê tenê Kurd nînin. Xiristiyan henin, Ermenî henin, Suryan henin, Îzîdî hene, yanî li Efrînê jî hene, li deverê dî Turkmen jî hene. Yanî renga reng çand hene li ser vê erdnîgariyê jiyan dikin. Ji bo wê taybetmendiya vê herêmê de bi vê xalê de esas ew jî tên parastin. Yes, Amy Holmes, this is the last question. ئەیمی، ئەمە دوایین پرسیارە ئەوەی کە پێمان گەیشتبێت. ئەیمی، دەتوانی پرسیارەکەی خۆت بکەی؟ زۆر سوپاست دەکەم بەڕێز ئیلهام ئەحمەد بۆ ئەم کۆنگرە ڕۆژنامەڤانییە و دەمەوێت بڵێم کە من وەک ئەمریکییەک شۆک بووم بەو ڕۆڵەی کە ئەمریکا گێڕای و هیوادارم ئەم ئاگربەستە ببێتە هۆی باڵانسکردنێکی زیاتر بۆ بەرەو پێشەوە. پرسیاری من ئەگەر بتوانی باسی ئەوە بکەی کە چۆن دامەزراوە سڤیلەکانی بەڕێوبەرایەتی خۆسەر یان حوکمڕانییەکان تێکەڵی دامەزراوەکانی دەوڵەتی دەوڵەت دەکرێت لە دیمەشق لەگەڵ دیمەشق دەتوانیت هەندێک وردەکاری زیاترمان لەسەر ئەو مەرجانە پێ بدەڵێی پێ بڵێی ئایا چ سیستەمێک پەیڕەو دەکرێت بۆ نمونە وەکو بۆ نمونە پارێزگاری حەسەکە ئایا ئێوە خۆتان دیاری دەکەن وەکو بۆ حەسەکە و کۆبانی و ئایا چۆن ئەم تێکەڵکردنە جێبەجێ دەکرێت بکرێن دەک وردەکاریمان پێ بدەیت. نها مەسەلەی ئەوێ مەسەلەی سازیەن ئیداری بەرێ ئەو هەبوو بەرێ دەما ئەسەد دا هەنێک سازیەن ئێ مەرکەزی هەبوون ئەv سازیە مەرکەزی جارێک دی وێ وەرن vekirin û wê karê xwe berdewam bikin. Hinek saziyê din hene ê ku di vê dema şoreşê de hem hatina avakirin hem jî kar û xebatê xwe sivîl dane meşandin ew nayê berdewam bikin. Êdî şêwazê rêvebirinê bi çi şeklî ye, bi hevserokatî ye, çawa ye, êdî wê karê xwe sivîl cardin berdewam bikin. Lê xebatê fermî ê dewletê wê ser va saziyên fermî re wê bên meşandin. Berpirsyarên ku bêne diyarkirin ji aliyê dewletê ve têne fermîkirin. زۆر سوپاست دەکەم، دەچمە پرسیارەکانی ئەوانەی کە بە نووسراو بۆمان هاتوون. تکایە گەر بتوانن یارمەتیمان بدەن، ئەگەر دەزانم پرسیارەکانتان کراوە دەتوانن دەستتان بهێننە خوارەوە، من چەند پرسیارێک لێرە وەردەگرم و دەگەڕێمەوە لاتان. مایا جوبەیلی لە ڕۆیتەرز دەڵێت، دەتوانی پشتڕاستی بکەیتەوە ئایا پێکهاتەی ئەو سێ فیرقەیە چۆن دەبێت؟ ئایا چۆن سیستەمەکە پەیڕەو دەکرێت؟ حکوومەتی سووریا دەڵێت لەگەڵ فیرقەکانی دیکە تێکەڵ دەکرێت و لەم دۆخەدا چی بەسەر یەپەگە دێت؟ Niha ev her sê grûp wê li herêmê bên çêkirin, hêzê endamên Qesedê wê di nav de wê têde bin. Berpirsyarên wê jî wê ji Kurda bin. Ev girêdayî Wezareta Parastinê wê werin rêvebirin. Yê ew ê yê Kobanê wê girêdayî Firqa Helebê ve were rêvebirin. Bi vê şêwazî tê rêxistin kir. Okay, I will take another باشە question. پرسیارێکی دیکە وەردەگرم. We have over 90 questions. نزیکەی 90 پرسیارمان بۆ هاتووە. I'm so sorry. من داوای لێبوردن دەکەم کە ئەگەر نەتوانم پرسیارەکانتان بخوێنمەوە. هەوڵ دەدەم کە پرسیارەکان لەوانە وەربگرم کە تازە دانراون. ئایا ئەو دامەزراوەکان ئەوانەی کە حوکمڕانی سنوورەکان و فڕۆکەخانەکان دەکەن، ئەم سیستەمە چۆن دەبێت؟ ئایا لەلایەن هەردوولاوە دەبێت یان تەنیا دیمەشق دەبێت؟ یعنی ئامە مەسەلەی سینور باوەڕ دکم di ewa giştî de jî heye yani ji bo xizmeta herêmê payek tê diyarkirin. Rêvebirina wê girêdayî dewletê va dimeşê lê karmendên ku tê de kar dikin jî wê xelkê herêmê tê de kar bikin. Yani meselê ew jî wisa ye, balafirgeh jî wisa ye û deriyê sînor jî wisa ye. Okay, I will jump to the raised hands and if you could kindly دیکە ئەگەر ئەوانەی دەستیان بەرز کردووەتەوە من دەرفەتتان پێ دەدەم. دەچمە ئەلیەوم تیڤی ئەگەر گوێت لێمانە دەتوانی پرسیارەکەی خۆت بکەی. اليوم TV. Srosh, can we give them the chance to speak? It seems you're not ready to speak. We can go move on. ئەگەر نەتوانێت پرسیارەکەی بکات دەتوانین بچینە پرسیاری داهاتوو. باشە دەچینە لای. تۆبایەس هۆک، ئەگەر گوێت لێمە دەتوانی پرسیارەکەی خۆت بکەی. دەتوانن گوێتان لێم بێت؟ پرسیارەکە ئەوەیە بۆچی لیوای کۆبانێ سەر بە حەلەب دەبێت؟ ئایا ئەمە مەترسییەکە بۆ ئەوەی کە لەوەی کە ڕۆژاڤا دابەش نەبێت؟ و ئایا ئاوارەکانی کورد چیان بەسەر دێت؟ بەپێی دەستوور پارێزگاریان لێ دەکرێت؟ یان ئەوەتە تەنیا قسە لەسەریان دەکرێت؟ پرسیارێکی دیکە ئەوەیە کە لەبەرچی هەندێک کەمینەی دیکە وەکو ئێزدییەکان باس نەکراوە، ئایا دانیان پێدا نانرێت؟ بەلێ کوبانێ هێلی ئیداری دا برەنگێک فەرمی حتا یعنی رسمیەتە دەولەتێ دا گرێدای حەلەبە هم هێلی ئەولەکاریە دا هم هێلی ئیداری دا ji bo jî yani hem firqa hem lîwa Kobanê girêdayî firqeyê ye yani firqa Helebê û hêlî îdarî de yani meselê xwinî îdarî wê wê derê çareser bike ema aliyê dezgehê wê nî rêvebirinê saziyên sivîl ê xizmetê hemî xelkê Kobanê bi xwe wê bi rêve bibe û saziyên ku heyî jî wê bi şêwazekî xwe berdewam bikin. Berpirsê herêmê heye ew berpirsê herêmê wê bi rengekî fermî li gel dewletê bê naskirin û ew ê yanî berpirsiyar bê di ber herêma Kobanê. Hêlê distûr de jî aliyê distûr rast e heta bi niha hîn mijarên destûrî ew nîne zaten desteyek me a a Kurdî hebû konferansê derxistibû ew heyeta Kurdî van roja ew jî pêwîst e ziyaretekê Şamê bike Hem derbarî mafên Kurd di destûr de çawa bi cî bibin, şêwazê rêvebirina vî welatî ê çawa bê meşandinê, meselê parleman temsîl ê tê de çawa bibe, veya hemî ew şanda Kurdî wê li gel Şamê biaxive. I will move to Miss Assayed and then Miss بەڕێز ئەسەید دواتر فێدریکا گەر گوێتان لێمە. Keep your question ready. تکایە پرسیارەکانتان کورت بێت. بەڕێز ئەسەید، دواتر بەڕێز فێدەریکا گێردین. بەڕێز ئەسەید ئەگەر گوێت لێمانە تکایە پرسیارەکەت بکە دواتر دەچینە لای بەڕێز فێدەریکا. Yes, Roj, is everything good? You are taking Mrs. Frederica now. دەتوانی بچیتە لای بەڕێز فێدەریکا. تکایە ڤیڤیان فەتاحیش بخە نێو ڕیزەکە بۆ ئەوەی لە دوای فێدریکا وەری بگرین. زۆر سوپاست دەکەین. بەڕێز فێدریکا دەتوانی پرسیارەکەت بکەی؟ بەڵێ. من ڕۆژنامەڤانێکی سەربەخۆم، دەمەوێت باسی تورکیا بکەم، چونکە ڕێککەوتنەکە جێگەی سەرنجە و هیوابەخشە، بەڵام ئەگەر کوردەکان بیانەوێت بچنەوە عەفرین و سەرێکانێ چۆن سەلامەت دەبن کە سەربازەکان لەوێ کشاونەتەوە؟ هەروەها پرسیارەکەی من لەبارەی دەستوورە، پرسیاری من ئەوەیە بۆ نموونە ئایا چی لەبارەی دروز و عەلەوییەکان ئایا باسیان لێوە کراوە یان تەنیا لەبارەی کورد بووە؟ زۆر سوپاست دەکەم. یعنی ئێ ترکا duhînî dîtina me li gel wana hebû. Wana yani tiştê ku ji me re gotin ji Efrînê xwe vekişandinin. Yani hebûna wan bi şêwazekî fermî êdî li Efrîn tune ye. Tiştê ku ji me re gotine. Û ê ku dewlet jî tekîd kiriye. Yani gotin teslîmî me kirine yani saziyên sivîl Dengêm tê ne? îdarî teslîm kirine. Deng tê. û Yes, yes, Kamila. yê ew ê yê serê kaniyê hîn jî têda ne û wiha gotin ku wê dewr bikin yani êdî wê teslîm bikin jê derkevin. Bi vê şêwazî fermî ji me re agahdar kirine. Û wexta ku xelkê herêmê bi xwe di nava saziya de bin, him ewlekariya hundir, him jî rêvebirina bajêr de, bawer dikim wê heta astekî wê garantiya xwe bigirin yanî ji bo parastinê. Û her wiha yanî eweke hevbeş çê bibe, xelkê herêmê bi xwe bikaribin herêmê xwe bi rêve bibin. Dervî wê ji bo beşdarbûna, yanî ev peyman niha navber me û dewletê de bû. Ê durziya elewiya ev ya bi eweke giştî êdî çê bibe. Yanê dema ku ser destûr bê karkirin, mafê pêkhateyên din em ê çawa cîbicî bikin. Li gel me meselen çandên cuda cuda henin di herêmê me de. Ser vî esasî merhelake din heye ji bo yanê destûra Sûrî a rast werê deynandin. Yes, thank you, Ms. Ilham. We have Naz and Vivian to ask their questions, but please note that we only have 30 minutes left. Only 30 minutes are remain to the end of the press conference. So kindly, if you think your question was already asked, please unraise your hand. پرسیارەکەتان دووبارەیە تکایە دەستان بهێننە خوارەوە چونکە پرسیارەکان زیاتر و زیاتر دەبن تکایە بەڕێز ناز دەتوانی پرسیارەکەی خۆت بکەیت. دەم باش هەڤال ئیلهام ئەز bi hêvî me dengê min niha têwe pirseke me heye bi rastî ez niha li şarê me gelek tirs heye ka çi demanatê we çê yanî çiqasî sîqeta we ev quwatê derbasî Qamişlo û Hesekê bibin û natirsin tîse sînaryoyê yê Dêrhafirê û Sahil li vê derê çê bibe weke li wê derê çê bûyî û pirseke din yanî gelek girtiyê me hene niha bi destê we de ne ka çi mesîrê ve ye û ev kesê çûnî Kobanê yanî zêdeyî 1000 kes derbasî milê Kobanê bû ka mesîrê ve jî çi ye rastî em niha em em li şarê ne em nav yanî em weke gotî em nav sivîla de ne ka em vî tişî dixwazin ino ev milet bi rastî bi rahetekê weke gotî jiyan bike gelek tirs heye û ev hevalê girtî mesîrê wa çi ye û ka yanî û bi rastî ka me çi kir Belê tamam. Yani ez heq didim xelk bitirsê. Ez nabêjim cî bila netirsin. Bila va tirsa hebe, bila va tedbîra hebin. Û ez jî gelê me hişyar dikim bila li ser piya bin. Va hêzê ku were al vir fermî ez dibêjim hat ê werin tenê ji bo ku em bêjin va sazîna îdî entegrasyona wan yanî tevlîbûna wê ji saziyên dewletê re çê dibin fermiyeta wê çê dibe bi vê armancê ve tên. Û bila van metirsîna hebin, bila va hişyariya hebin. Ez baweriyeke heta bi dawî ez nadim, yani ez nabêjim na wê pirsgirêk dernekevin. Min got hêzê texrîbkar hene. Dixwaze di nav grûpa de bin, dixwaze ji derva de bin, bi çi şêwazî hêzê texrîbkar ê ku naxwazin lihevhatinek çêbibe, naxwazin aramî çêbibe henin. Ji bo ya tedbîrê wê em gerek ji destpêkê ji aliyê xwe de em bigirin. A din jî hêzê navdewletî çavdêr in ji vê meselê re. Va li cem me hêzê Fransî hene, ewana wê çavdêr bin. Emrîkî hene, ewana wê çavdêr bin. Ji bo ya bawer dikim aliyê rêvebiriya Şam de jî heta astekî wana jî wê nexwazibin pirsgirêk di vê demê de derbikevin. Lê car din jî ez vê dibêjim dibe kî em jê re çavvekirî bin, em hişyar bin heta ku va mesela bi şêwazekî rast pêk were. Ya din ji bo esîra em me pê axiviye û em car din pê daxivin vana esas ne esîr in jî. Taybet ê Dêrhafrê yanî bi xapandin viya çêbû. Me agirbest îlan kir, wana hemen hatin ketin nav hêzê me de. Ji bo viya evana em îtîbar nakin ew in jî yanî esîrê şer in jî. Rojek berî rojekê em hewl didin li ser vêna bisekinin wana hemiya ji dest derxînin. Her wiha ji bo rêka Enfor ji bo rêya reîsî jî a Enforê ew rê jî îdî bi rengekî aram di nava peymanê de heye ku ew rê bê vekirin. Çûn û hatin çembera li ser Kobanê bê rakirin, Yanî hîn jî meselê mesela çawa her du bendav ketin destê wan yekem karê ku kirin elektrîk li ser Kobanê ser Hesekê tevê qut kirin. Bi salayê di destê me de ye ji ser Helebê yek rojê me qut nekir. Av me qut nekir. Ema çawa ket destê wan ji roja yekê de mesela dest pê kirin vana qut kirin. Eva ya kiryarên dijî peymanê ne. Ji bo cardin ji bo ku rewş normal bibe di vî warî de em ê hewl bidin. Yanî peyman duşemê şûnda dikeve pratîkê. Li ser vê esasî jî yanî tedbîrê ku tê xwestin, hişyariya ku di asta jûr de tê xwestin em hewl bidin ku pirsgirêk dernekevin, bi aramî çê bibe heta ku em ev peyman ciyê xwe digirin. Thank you so much. I will move to Vivian دەکەم دەچمە سەر پرسیاری ڤیڤیان. داوا لەوانی دیکە دەکەم کە ئامادە بن بۆ ئەوەی لە دوای ڤیڤیان پرسیاری خۆیان بکەم دواتر دەچمە لای بەڕێز ئایرس لامبەرت پرسیارەکانتان ئامادە بکەن. تکایە ڕێگە بە ڤیڤیان بدەن پرسیاری خۆی بکات. Vivian and then Gelê Kurdistan Sat and then Iris Lambert. تکایە ئاگاداربن کە ئێمە کەمتر لە 30 خولەکمان ماوە. ئەگەر دەزانن پرسیارەکەتان کراوە، تکایە ڕێگە بدەن ئەوانی دیکە پرسیارەکانی خۆیان بکەن. ڕۆژ، تکایە ڕێگە بە ڤیڤیان بدە، دواتر گەلی کوردستان سات، دواتر ئایرس لامبەرتس با پرسیارەکانی خۆیان بکەن. تکایە با بەبیرتان بێنمەوە دەتوانن ئیمێڵمان بۆ بنێرن لەوەی کە بەدەستتان گەیشتووە لە بانگێشتنامەکە بۆ ئەوەی کە هەموو ڕیکۆردەکەتان بەدەست بگات. تکایە ئاگادارم بکەنەوە ئەگەر ڤیڤیان، گەلی کوردستان سات و هەروەها ئایرس لامبەرت ئامادەن بۆ پرسیارکردن. ئەگەریش نا، تکایە دەتوانی ڕێگە بدەی بەم. باشە، ئایرس ئامادەیە. دەتوانن گوێتان لێم بێت؟ بەڵێ. لەبارەی چوونە ژوورەوەی هێزەکان بۆ حەسەکە و قامشلۆ کەی ئەمە ڕوو دەدات و چۆن ئەمە لەگەڵ سیستەمی گشتی تێکەڵ دەکرێت لەگەڵ ئەو هێزانەی کە ئێستا لە ناو قامشلۆ و حەسەکە هەن ئایا؟ ئەم هێزانەی کە ئێستا لەناو قامیشلۆ حەسەکە هەن کۆتاییان پێ دێت و هەموویان سەر بە حکومەتی سووریا دەبن لە ژوورەوە؟ Niha ê hêzê leşkerî ewana vedigerin yanî hinek cî ji wan re hatiye diyarkirin ê li wan dera bisekinin wek navendin navendê wan. Yê hêzê asayîş ji xwe li ser karê xwe ne, hacizan e, navendê xwe de ne, guhertinek di vê de çê nabe. û li ser vê esasî yanî hêlî ewlekariyê de heta ku werin zaten di astê rêvebiriyê de dibê hevdu bibînin yanî ê ewlekariya hundir a Sûrî û asayîşa me dibê hevdu bibînin û li ser vê esasî guftugoya entegrasyonê di wê çerçevê de çê bibe. Berî wê pêwîst e walî yanî muhafizê berpirsyarê dezge parêzgeha Hesekê were îlankirin. û li ser vê esasî êdî hemû di bin siya berpirs yan jî berpirsê parêzgehê bin ew wî de yanî fermiyeta wî çê bibe û wisa karê entegrasyonê dest pê bibe. Okay, I will give the floor باشە to ڕێگە Mahir بە Isa ئیبراهیم and عیسا then دەدەین please دواتر ماهیر kindly ئۆزماس. uh, Roj, if you could kindly give them uh, the تکایە floor to speak. Ibrahim مایکەکەیان بۆ Isa and then بکەنەوە Mahir Ozmaz. بۆ ئەوەی پرسیار And then بکەن. um, also if you, we دواتر could put Jay Arraf in the queue too. پرسیارێکی نووسراومان هەیە لەلایەن جەی Yes, عەراف. Mahir, you can ask your ماهر question. دەتوانی پرسیار بکەی. Mahir Ozmaz ji Medya Haberê du pirsan piçûk in. A yekemîn sînorên bi dewleta Tirk re hat nîqaşkirin yana taybetî sînorê Qamişlo û Nuseybîn û sînorê Kobanî were vekirin yana ew yek. A duyemîn nav artêşa dewlet dewleta Sûriyeyê de jî kesên gelek beyanî henin ji derve hatine tevlî wî artêşê bûne rewşa wan hatiye nîqaşkirin yana û pirsa siyemîn jî DAIŞ'ê çima derbasê Iraqê hatine kirin? Koalîsyon navbera koalîsyona dewleta Sûriyê de bawerî pirsgirêka bawerî heye yan pirsgirêk li wê derê çi ye? Herî dawî jî we jî gava din got garantiya vî peymanê hûn hûn jî nikanin bidin taybetê gelên diasporayê dostên we nav nav çalakiyê danin ji bo wana banga we dawî. Gelek spas dikim. Yani ji bo penaberên ê li derve ne dervî sînor in ew bi rastî pêwîst e vegerin. Yani ihtiyacî heye êdî ji bo avakirinê ji bo ku hîn daha baştir demografya herêmê xwezayî bibe pêwîstî bi vegerê heye. Ji bo me'berê me deriyê Kobanê bi Tirka re gel Tirka danûstandin hene. Em mêze bikin pêşerojê ka ê çawa bibe. Em hêviyekî nadin lê danûstandin hene. Her wiha yanî danûstandin gel Şamê jî pêwîstî pê heye. Yanî va deriya eger deriyekî însanî jî bê vekirin ji bo vegera xelkê gel Şam û gel Tirkiye bi hevdu re danûstandin pê heye. Ji bo Daişiyan yanî hêlî Amerîka da biryarek diyar e di tiştekî de planekî xwe de pir lez dikin, ecele dikin. Êdî mijûlbûna bi vê şêwazî bi hepsa re bi Daişiyan re diyar e li ser wana êdî bûbû bargiraniyek û li ser vê esasî derxistin. Yanî hêlî parastinê de û hîn jî wisa xuya ye ku li gel Şamê negihane îtîfaqekî giştî ji bo şerê dijî DAIŞ, ji bo garantiya ku hepsî bi şêwazê tê xwastin ev dosya parastî bimîne. Garantiyên tam wisa negirtine dest ji bo wê jî rakirin li gel Iraqê îtîfaq kirin birin wê derê. Her wiha ji bo garantiyên ê îtîfaqê bi rastî garantiya herî mezin şiyarbûna gelê me ye. Rabûn, şiyarbûn, hişyarî yanî dîmena ku di va çend rojên bihûrî de derketiye bawer dikim ev sekna dîrokî a gelê me ku pir bi rûmet bû. Û ev ya em wisa pê hisiyan ku çiya li pişt me ye. Yanî wisa bi tena xwe nînin, civaka me li pişt me ye, bi hemû rêxistin û dezgeh û cudabûnê wê fikrî bîle wisa me li pişt xwe dît. Û car din van garantî yan jî em bêjin pêkanîndina vê peymanê va rabûn. û hişyarî û îradebûna civaka me û gelê me ew e ê ku di serî de rê vekê ji bo heta merhela destûrî jî biçe. Em vê yanê garantiya em wisa lê mêze dikin. Okay, I will move to Juley Araf. پرسیاری Juley Araf. Yes, the floor is yours. You can ask your question. دەتوانی پرسیارەکەت بکەی. Sorry, if that was for me, it's Jane Arraf with National Public Radio in the US. جەین ئەرافم لە ڕادیۆ ئەمریکاوە. پرسیارێکی خێرام هەیە لەبارەی ئەو لیوایانەی لە سوپادا هەن، چونکە دەڵێن ئەمانە دەتوانی پێمان بڵێ ئایا بڕیارەکە لەسەر فیرقە و لیواکان چۆن دراوە؟ وە لەبارەی شەڕڤانە ژنەکان ئایا هیچ پابەندییەک هەیە کە ئەوانە ئەم فیرقە و لیوایانە شەرڤانی ژنیش لەخۆ دەگرن؟ چونکە لە ڕێکەوتننامەکە نەبوو. زۆر سپاست دەکەم. یعنی bi rastî di mijarê ê ew ê yani rêxistinkirina hêzê jin li gel wan em neketin ziraviyê vê meselê. Lê ferq nizanim yani navbera tabûr û lîwa bar dikim yek in yani ez wisa texmîn dikim. Ji ber ziman ji hev du cuda ne. Firqe heye bi erebî lîwa heye. Firqe ji lîwaan pêk tê. Ya hesekê firqak yani firqak tê avakirin sê lîwaê wê hene. Bi vê şêwaziyê ez fehmî dikim. Yes, and I think the question about the و بەڕای من پرسیاری شەڕڤانە ژنەکانیش وەڵام درابووەوە. داوا لە نورهات حەسەن دەکەم پرسیاری خۆی بکات، دواتر دوو پرسیاری دیکەمان دەبێت. نورهات دەتوانی پرسیارەکەی خۆت بکەیت، دواتر دەچینە لای پرسیاری یانیس. دەنگ تێ؟ Yes, we can hear you. Please ask your question. Niha ew hûn çawa helwesta Tirkiyê dixwînin? Te got di axaftina xwe de got te got rûniştinên we li gel Tirkiyê çêbûne. Yani Tirkiye ji vê lihevkirinê razî ne yan ji ber ku em dizanin ku Tirkiye yani bandorekî xwe yê sereke li Sûriye heye û seqfekî pêkanîna vê lihevkirinê heye ya tune ye ji ber ku nehatiye diyarkirin. Û rola Herêma Kurdistanê çawa bû çi bû di vê lihevkirinê de rêkeftinê de? Spas. Yani rola Herêma Kurdistan tê de hebû bi rastî. Yani di hevdîtina de jî çend civînên me bi Amerîkiya re li gel wana çêbûn û ewana şahid bûn û destek yani wek destek dan va peymanên ku çêbûne û va diyalogên ku pêş ketine jî. Dervî wê ji bo ew ê Tirka yanî Tirk daxuyaniyê cara yek bû me dît duhînî daxuyaniyeke Hakan Fîdan piştgir yanî ji bo vê îtîfaqê û dibêje yanî ji bo pêk were jî tiştê ji destê me were em ê bikin. Di hevdîtinê de jî wisa diyar bû yanî li gor agahiyê ku me dan û nîqaşên ku di civînê de çêbûn xuya bû piştgir bûn em bi hêvî ne ji vir û şûn de jî piştgiriya wan bi vê şêwazî berdewam bibe. Yes, thank you. I will move سپاست to دەکەم. Yanis. دەچمە If پرسیاری you're ready to دواتر ask your بۆ question, لای we have یانێس actually ئەگەر پرسیارەکەت بکەی. a few important questions or a lot of important questions in the Q&A box. So, so I دەزانم will ask چەندین them پرسیاری directly گرینگ to لە Mr. بەشی Yes, نووسراوەکان Yanis. هاتووە. بەڵێ یانێس. Thank you very much. زۆر سپاستان This دەکەم. is Yanis Albanis from D News, Athens, Greece. من لە میدیای یۆنانەوە ناوم یانیسە، پرسیارەکە ئەوەیە چەند پیاو لە وەزارەتی ناوخۆ لە هێزە ئەمنییەکان دێنە نێو شارەکان چ چەکێکیان پێ چ چەکێکیان پێ دەبێت و ئایا زرێپۆشیان پێ دەبێت؟ What will be the arms ئایا چ چەکێکیان پێ دەبێت؟ ئایا بە ئۆتۆمبێلی زرێپۆش و تانکەوە دێنە نێو شارە کوردییەکان؟ ئایا پرسیارەکەم ڕوونە؟ Na, yanî hatina nav bajêr bi sîlehê giran nabe, bi tang û topa jî nabe. Ev hêzê ewlekariyê ê hundirîn in, bi normal sîlehê sivik pêwîst e werin. Bi vê şêwaziyê werin. Okay, Ms. Ilham, could you confirm me how much time do you still have? تکایە پێمان بڵێ چەند کاتمان ماوە بەڕێز ئیلهام؟ یانی ئەگەر پرسێن دوبارە تو نەبن یانی بکارن بەرسی بدن لێ پشتی وێ کارێ خلاص بێ. Okay, then I will move زۆر to two باشە questions from the دەچمە دوو chat. پرسیاری What دیکە will لە happen to the چاتەکە IDP بۆمان هاتووە camps چی بەسەر in uh, کامپەکانی northeast Syria, ئاوارەکان دێن لە باکووری specifically the ڕۆژهەڵاتی سووریا camps بە تایبەتی that still under ئەو the SDF کامپانەی کە command? هێشتا لە ژێر فەرمان و کۆنترۆڵی هەسەدەدان؟ Kampên ê penabera pêwîste bên valakirin. Mesela ê serê kaniyê wexta ku rewşê wê guncav bibê xelk ew kamp gerek bên valakirin, xelk vegerin malê xwe. Gelek penaberên ê Efrînê hene ew gerek vegerin ciyê xwe. Ê gundewarên Şehbayê wan dera hene gerek vegerin. Kampê kampa Holê û Roj heye. Ê kampa Holê ji xwe aliyê Şamê ve êdî tê birêvebirin. Destê wan de ye. Her wiha ya Roj jî yanî di çerçeva ewê de di çerçeva peymanê de yanî van van kamp dosya DAIŞ'ê taybet ê penaberan ji hêlê Şamê ve tê birêvebirin. Ê ku Emerîkiya birin Iraqê birin ê ku mane jî êdî aliyê Şam ve ê werê birêvebirin. Tenê a roj em nizanin yanî ê roj hîn ewek li ser lazim e. Yanî guftûgo û nîqaşek li ser lazim e. Yes, we have this question about پرسیارێکی the دیکەمان new هەیە chief commander of لەبارەی internal security that was assigned بەڕێوەبەری هێزی by uh, ئەمنی government of the کە northeast لەلایەن and the حکوومەتی governance. دیمەشقەوە بۆ حەسەکە دابین کراوە، چ پرسیارێکت چ زانیارییەکت هەیە لەسەر دەستنیشانکردنی مەڕوان عەلی وەکو بەڕێوەبەری هێزە ئەمنییەکانی پارێزگای حەسەکە؟ ئەگەر زانیارییەکان ڕاستن، ئایا لەگەڵ ئێوە باس کراوە، ڕێکەوتتان لەسەر ئەمە کردووە کە ئەم ئەم کەسە دەستنیشان بکرێت؟ گوتن di vî warî de pêwîst e ji me re bê gotin em jî nêrîn li ser bidin. And then what positions are agreed upon in ئەی Damascus چی outside Deputy پێگە و Minister of Defense پۆزیشنێک چ uh, and پۆستێک Foreign Affairs? بۆ وەزارەتەکانی دەرەوە و بەرگری دەبێت لەلای ئێوە بەربژێر بکرێت؟ Yes, uh, did you hear my question? Should I? Ev ya jî hîn me ê din ew nekirine tenê ê wezîrê parastinê hatiye diyarkirin wek cîgir. Lê wezaretên din jî hîn mane. Yanî vana me bi aliya re jî axiviye. Mesela aliyên navdewletî jî me gotiye û ji wan bi xwe re jî me gotiye. Yanî pêwîst e li wê derê jî hîna kes bên diyarkirin. Thank you so much, Khanum Ilham. Allow me زۆر just to سوپاست دەکەم uh, بەڕێز ask you ئیلهام the خان. last question. I دوایین would like پرسیارت لێ you, uh, دەکەم. as uh, asked by many uh, participants, هەروەک to send چەندین your کەس messages, whether it was for the پرسیاریان Kurds uh, کردووە or the, the, the Kurdish people uh, کە لەسەر uh, who are کوردەکان بوو protesting in یان ئەو inside of کوردانەی Syria, کە inside لە نێو Rojava or in Bashur سووریا و or لە in باشووری diaspora, what are your کوردستان و لە messages for دیاسپۆرا them? خۆپیشاندان And دەکەن ئایا also پەیامی uh, تۆ on بۆ the خۆپیشاندەرانە uh, چییە؟ diplomatic level, و لەبارەی uh, what do you ئاستی think should دیپلۆماسی happen? پێ Um, پێت وایە what are your چ ڕوودەدات و ئایا Uh, پێشنیازی تۆ that would چییە be بۆ uh, هەنگاوی that would be short دیپلۆماسی if you کە could share it with us. گرنگ دەبێت بۆ ئەوەی کە وەڵامی ئەم پرسیارە بدەیتەوە؟ Niha ez min destpêkê de spasiya xwe kir, carek din ez yani spasiya xwe ji dost û hogura û gelê me re ez bi rastî spasiya xwe dikin û em wisa dibînin ku erka xwe nî dîrokî pêk tînin, pêk anîn û pêk jî tînin. Pir girîng e ku yani hîn jî em ser piya bin. Hîn jî vê têkoşîna berdewam bê ji ber ku xeterî hîn ranebûye. Erê me îtîfaqek çêkiriye, me şer rewestandiye. Lê ji bo ku pêk werê temam bibe car din ew berdewam e. Wê têkoşîna dibê berdewam bibe. Her wiha ji bo Amerîka bi taybet ez vê bêjim. Yanî me li kêleka hevdu li dijî DAIŞ'ê me şer kir, me fedekariyek mezin kir, me dinya parast, mirovahî me parast. Îro car din ew şirîkatî. pêwîst e berdewam bibe û em çawa me li dijî DAIŞ'ê şer kir ji bo avakirina Sûriya nû jî carek dî ew şirîkatî berdewam bibe. Ev banga me ji civata navdewletî jî re jî heye. Hemû dewletên ê di nava koalîsyonê de cih girtine ji bo wan jî em dibêjin. Dengê miletê me bibihîsin. Miletê me ê ku bi hêjmara mezin lê heta bi niha di dinyayê de di nasna di di destûrên û qanûnên navdewletî ê mafê mirov wek gelek nehatiye hesêb û bêmaf hatiye hiştin. Li Bakur Bakurê Kurdistanê li Tirkiyê îro pêvajoyeke aşîtiyê dimeşe. Ew pêvajoya aşîtiyê ez vêna jî bêjim belkî dem dem êriş li ser wê pêngava li Bakur tê meşandin êriş li ser wê jî çêdibe. Lê ez vê bêjim yani ev salek bû zêdetir heger li Rojava agirbestek hebû di saya wê gavê ku li wê derê hatine avêtin de çêbû. Armanc jê parastina Kurda bû, armanc parastina nirxê şoreşê bûn. Ji bo vê jî ji bo ku ew pêngav jî li wê derê bi ser bikeve dibê piştgirî hebe, dibê destek hebe. Ji ber ku Tirkiye her daîm Kurda wek pirsgirêka xwe sereke dibîne. Ji bo ku Kurd bibin xwedî maf hem di civata navdewletî de, di netewê yekbûyî de doza Kurd anîndina asta herî jor û pêwîstiya ku îtîrafek, qebûlek bi mafê Kurda û hebûna Kurda bê kirin Ya ê bibe ya ê bibe dervî wê sistbûyîn gavpaşta avêtin dijî hevdu dudilî teredud nîşandan nabe bi yek cebhe bi yek eniyê bi yek gotinê bi temamî renglîbûnê Kurda va dibe ji bo çareserkirina pirsgirêka Kurd li Tirkiyê jî wek eweke esasî bê piştgir bin ji vê pêngava aşîtiyê re. Ku bi rastî li wê derê û li Rojava jî niha Rojhilat jî dest pê kir dest pê dike. Yani bi hemû hêza xwe em karibin di vê serdemê de vê dozê temam bikin. Banga me ev e û em tê de hişyar bin, em jî vê sozê didin ku daîmî li kêleka hevdu xwe gav paşta navêjin û em ê heta ku di destûrê de û pêşeroja Sûrî de Em bibin xwedî maf em ê li ser erka xwe bin û tepişîna xwe jî em ê bi xurtahî bidin meşandinê. Thank you so much, Zor Khanim spas Ilham dikim Ahmed, Îlham Xan. representing the external relations of the Autonomous Wek Administrative Hevserokî Region of Fermangehî Kurdistan Syria. Thank you everyone. I'm Peywendiyەکانی so Derewey sorry Xweser we have to end the press spasî conference now هەمووتان دەکەم because دەمانەوێت کۆنفرانسە Ms. Ilham have ڕۆژنامەڤانییەکە other کۆتایی پێ urgent بهێنین چونکە uh, ئیلهام things خان to do. Thank you for هەندێک being کاری with دیکەی us and گرنگی هەیە please زۆر uh, سپاستان send دەکەم an کە email to لەگەڵمان the بوون.